Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya Pêvejoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Dirbêsiyê Diyar Şêxo wê ji Elmanya me re be. Dema te xweş be birêz Diyar tu bi xêr hatiye bernameya me. Roj baş, spas, sax be, çawa yî tu baş î? Spas Diyar. Ez hêvîm dengê min baş tê ji ber ku dengê te pişkî disekine. Dengê te gelekî baş e. Tamam ê te jî baş tê. Spas. Em dixwazin destpêkê tu piçekî behsa jiyana xwe bike li Sûriyê. Qonaxên herî giring di jiyana we de çi bû? Belê selam ez ji bajarê Dirbêsiyê me wek te got sala 2000 û dawiya 2015 ez nêviyê 2015 de me bekalorya li Sûriyê xelas kir. Belê. Elametê min yê bekalorya jî gelekî baş bûn lê mixabin zehmetî hebû ku ez derketibama meselen wekî Şamê ya yan jî Helebê yan jî Ladqiyê ku karîbû min bixwenda tiştê min dixwest ez bixwînim gelekî zehmetî hebû. Ji ber vê yekê min ew biryar stand ku ez derkevim Almanya ji ber xwendina xwe, ji ber pêşeroja xwe, ji ber Min dixwest ez xwe pêş xim. Ez derketim bajarê, ez derketim welatê Almanya. Di hewiya 2015 ez gihatim Almanya. Belê. Gava ez gihatim Almanya jî Diyar berî ku min em ji behsa Almanya bikin, berî ku em behsa Almanya Belê. bikin, dema tu li Sûriyê bû tu dibêje tu giya asta bekelorya. Daxwaza te çi bû Belê. ku tu çi bixwînî, kijan beşî? Bi rastî daxwaza her kesî, her her şagirtekî li Rojava wekî biçûkanî ji me tê gotin, dibêjin meselen yê tişê herî baş textorî yê, gerek hûn giş textor bin, giş nizanim çi bin. Bi rastî ev tişê hanê di guhê min jî dihatibû gotin û wek dê û bavê min jî min gotibûn gerek tu textor bin. Min jî dixwest ez textor bim. Daxwaziya me ew bû. Lê ema zehmetî hebûn ku goyek li wê dekê bixwînî ji ber şer û ceng û Çiyana Sûrî çêdibe. Belê, te 2015 de piştre te berê xwe da Elmanya. Em ê behsa Elmanya bikin, astengê destpêkê çawa bûn, kî alîkariya te kir, te çawa dest bi jiyana nû kir? Jiyana ku nû wek te got, em gihatin Elmanya, bajarekî ne, jiyanek ne, kulturek ne, welatekî ne. Her tişt ser me nehbû ji ber ku em ji warekî hatibûn û em derbasî warekî din bûne. Bi rastî gelekî guhertin û gelekî tiştî li Almanya hebû li cem me nebûn. Zehmetî gelekî jî hebû ya herî sereke zimanê Almanî bû. Belê. Zimanê Almanî ji wan zimananê herî zehmet in di dinyayê de. Yanî ê mesela ê siyayê ê çarayê. Gelekî zehmet e û yek ûro ku baş nexwîne bi rastî nikare bi ser keve di ziman de. Min destpêkê heta ku qaxet ma qaxetê min çêdibûn. Êdî li vê dikê destpêkê ku gava yek dike Almanya dibê qaxetî wî çêbibin ew jê dibêjin îqame, îqama wî were û karibe qaxetê xwe çêk heta ku karibe bixwîne. Di wî demê hanê de min bi kar anî min zimanê Almanî xwend, min li malê xwend ser ew YouTube ser înternetê min li malê bi xwe xwend. Min xwe pêş xist ziman de piştî şeş meha ez karîbûm daketima werneker yanî ez karîbûm meselen karîbûm min ji xelkê re ew terceme bikira yanî ez bi xelkê re diçûm dihatim ez bi ew munezamê ê elmanî jî dişixulîm lê ema bê pere bû wek bêj karê bê pere him ji bo zimanê min baş bû him ji bo min jî baş bû ku min karîbû têkilî bi miletê elmanê re bikira û min karîbû jî zimanê xwe elmanî pêş xista. Baş e. Di pişt re belê. Daxwaza te li Sûriyê ku tu bibi pijîşk, textoriyê bixwîne, lê li Almanya te berê xwe da beşek nû. Ji ber çi? Bawername te di awelekirina mal û milkan de, temînata de. Çima ev beş û çima ev kar? Berê bi rastî min dît him ez bi rastî şir bêjim him xwendina xwendina textoriyê li vê dekê li Almanya jî zehmet bû lê ema ne wek çekî çaresiz bû yanî mustehîl bû min karî û ez karim heta ana jî dikarim lê ema min nerî eno miletê me giş yanî xwendin dibe ya tenê textorî yan jî wekî din ti wekî din tiştên din em naxwînin bi rastî bazirganê me Yê kesê bazirgan gelekî kêm in yanî wek dibêje recil amal Belê. yên jî meselen di vî. Di vî warê mesela wek em karê kirîn û firotina xaniya de, di karê mesela di benga de, di karê temîna de em wek dibêjim me bi temîna em tê naskirin lê tenê karê me ne temîn in, karê me bi temîna tê girêdan karê mesela kirîn û firotina xaniya ye. Ew jê dibêjin eqar yanî ji hemû welatê dinyayê tên li vê dikê li Elmanya xaniya dikirin ji Îsraîl tên, ji Tirkiyê tên, ji Dubey tên û tiştekî gelekî baş e. Bi rastî min nerî ino dextorî ji mir pişkî wê zehmet be ez dixwazim derbasî warekî neh bibim ku hîna kesek derbasî nebûbim tiştekî neh û baştir yanî û yanî gorî nerîna me. Belê ev çend sal tu dixwîne? Ew xwendina wê xwendina wê sê sal e bes ku heger tu jêhatî be yanî zimanê te xurt be tu jêhatî be û ku bêjî dikare wê kim bike ji salekê heta sê sala ew berdewam dike ev xwendina hanê li ser te dimîne û ser jêhatbûna te dimîne ku tu çawa kar bibê bi dawî bîne wek min ji te got yanî ser jêhatbûna te dimîne ew sê sal e ez hîna jî berdewam im yanî hîna tiştên din jî nehene ez çê dikim ewa min xwe min xelas kir ewa sê sala ez ana tiştên din jî çê dikim wek ya mesela kirîn û firotina xaniya û sala pê jî ez çim zango ew jî beşek ji vî xwendina hanê. Belê diyar berî ku em behsa karê te di vê kompaniya Elmanî bikin û behsa ofîsa te Dema ev şeş salê tu li Elmanyayê piştî fêrbûna Elmanî, fêrbûna zimanê Elmanî te dest bi çi karî kir destpêkê de? Tecriba te ya pêşî çi bû? Tenê hatina min gava ez gihatim Elmanyayê min bi dest zimanê Elmanî kir. Piştî wê min bi dest vî karê hanê kir wekî din karê din wekî din nekir. Tenê xwendin bû. Tenê xwendin bû û Belê. Em ê bên ser karê te di kompaniya Almanî de. Ev kompaniya navdar tu çawa te hat hilbijartin ku tu di vê kompaniyê de kar bikî? Bi rastî hilbijartina vê kompaniyê ew vê kompaniyê gelekî zehmet e bi dest tekeve ku dikaribe bixwîne. Ji ber ku ciyekî gelekî bilind e û ev kompaniya ku ez tê de kar dikim jî ya duyemîn e li Almanyayê gelekî mezin e û karçeyê wê jî gelek in. Gelekî ji bo me zehmet bû yekî ku nehatî Almanya zimanî wînî Almanî gelekî kêm e yanî na te biku neke tu çixwasî xurt bit ziman dit nabok Almanya û tu nabi wela tu nabi ji wan daxistibûn ser înternetê no yek ji wan lazim e ji bo vî ji bo vî warê hanê wextê gava yek dadixînin sed heb sed heb sed insan sed insan sed insan dişînin û em dixwazin cem we vî çi hanê bikin vê xwendina hanê bikin ew jî ya dinerin li qaxetê te dinerin gorî qaxetê te şer dibêje pênc heba hilbijêrin dibêjin werin ev pêncana werin em ê wer bid û bistînin ji van pêncana yekî dibin yanî ji sedî pênca hilbijêrin û ji van pêncana jî yekî dibê ew derkeviyê ku vî karê hanê bike. Bi rastî em pênc heb bûn, yek ji wan ez bûm, ê ê pêşiya min çar heb ew alman bûn, ez ê siya bûm. Bi rastî ez gelekî xurt im jî di di dan û stendinê de yanî çawa ji te bibin yanî yew bêje di karîzma de yanî min pirtûka ez dixwînim çilo wilo di şexsiya xwe tu tu hebûna xwe tu wilo tu bi cî bike û tu xwe bide xwanîkirin û dikaribe xwe wek dibêje xwe ispat bike. Ez vî tişehanê de ez xurt im û berî wê jî min xwe perwerde kir yek çilo karibe vî tişehanê bi ser keve pê ku pirsgirêk çêbibin. Ez derbasî cewmî bûm, ez yê di da bûm, ez ê siya bûm, di dol pêşa min derbas bûn, ez ê siya bûm, derbas bûm, dan û stendin çêbû. Ji min got ku ka ev telefona min e, ez dixwazim tu vê telefona min bifiroşimê bi zimanê almanî û tu însan li min dinerin û di wê di wê dekê de dibê tu xwe yani tu bi xwe bawer be û dikaribe biştexile û tu bêje tu zimanê zimanê can yani wek bêje lixwe tu cesed tu bi kar bîne û tu wê dekê tu netirse û min çêkir min bi dawî kir baş bû elhemdulillah min yeqîn nekir min got yanî tu bik û neke elman wê wê ew ê ji wan re bê ne ji min re bê. Taliyê dibêjin herin malê Taliyê dibêjin herin malê em ez hatim malê piştî heftîkê îmêlekî ji te re tê ew îmêlê hanê dibêje ino tu qebûl bûyê ya tu qebûl nebûyê û yê min ez yek ji wan ez qebûl bûm bi rastî tiştekî gelekî mezin bû ji bo min ku gava ez qebûl bûm wilo Pir baş e û pîroz be diyar. Eger hûn behsa ofîsa xwe bikin, ofîsa te çi xidmet û çi alîkarî hûn pêşkêş dikin di vê ofîsê de? Tu wek rêveber e. Belê. Weke rêveberek ofîsa me ji bo karê te got temînata karê meselen got kesekî ji xwe dixwaze meselen qerdek bikişîne dixwaze ji xwe xaniyekî bikire meselen perê wî kaş tune perê wî got ser masê tune be kare meselen ji xwe li cem benga pira bisîne û wek bêje perçe perçe ji wan vegerîne ya bi teqsîta ji wan vegerîne ew jê dibêjin qerd. Em wê alîkariyê jî pê dikin. Bi rastî miletê me gelek li vir de kêne ji bo wan dernakeve cîhanê ji ber ku îqameyê wan ne gelekî baş in yan karê wan kêm in yan nizam çi. Em di wê dekê jî di alîkariyê bi wan dikin yanî ser gelek tiştan em çavê xwe digirin û wek min ji te got temîn e û yan jî kirîn û firotina xaniyekî xanî xwe bifiroş tê cem me ez xanî xwe difiroşim yan jî meselen dixwaze xanîkî bikire ji me re bêje ez vî xanî ez xaniyek min heye ez dixwazim bikirim em him jê re dibêjin ev xanî heye û em him jê jî qerdê jî çêdikin. û em alîkariya wî jî dikin ku ev tişanê hanê bi serî bibe. Karçiyê me jî hene, her yek ku karî wî heye, her yek ku tiştekî dike û hîna jî derfet em derfet didin miletê xwe û xort û keçê me yê li vê dekê li welat dixwazin ku vî tişê hanê jî bixwînin ya jî bikin deriyê me ji wan vekirîne zaten berê me du xort sê xort tê kurmanc û ereb û keç me anîn cem xwe. Baş e min ê behs bikana kesên goptar kar dikin kurd in, alman in, ereb in kî ne? Bi xwedê Alman in û Kurd jî hene û Ereb jî hene û Tirk jî hene. Yanî wek bêjim me her ziman anîn ji bo xatirê em karibin her miletî jî alîkariya wan bikin û em Belê, ev kesê ku bi ter kar dikin. Lê em behsa kesên ku tên serdana ofîsa te, zibûnên te kî ne? Hemû Alman in yan Kurdê me jî hene, Kurdê Rojavayê Kurdistanê? Belê piriniya wan kurmancê me nî Kurdê me nî Rojava ne û Ereb jî hene û Alman jî hene lê ema Alman pişkî kêm in. Te behs kir te got kesê me ê ku nû hatine gelekî berê xwe nadin vî karî temînata yan temînata ser xaniyê xwe wana çê nakin. Tu aniha behs kir. Min fêm nekir pirs. Te behs kir, te got kesê me ê nû hatine gelekî berê xwe nikarin bidin temînata yan temînata ser xaniyê xwe, ser milk û malê xwe. Bi rastî ev temîn temîn bi xwe li cem li welatê me tune bû. Yê hebû ya ereb ya trimbêlê bû ew ji salên zam çixwa sedan li cem me wilo Bi resmiyet tune bû wek li vê dikê li Almanya, li vê dikê li Almanya yani ji gelek ji gelek em ji gelek ji me tê xwe dibêjin em dibêjin no ka mesela zarokê xwe mesela mala xwe trimbêla xwe tiştê xwe ew bik temîn bik dibêje xê eman bi Xwedê yê temam eman bi Xwedê lê ema li vê dekê qanûn heye û Alman jî Alman bi rastî mixabin ku vê pêvê jî Xwedê nas nakin tenê îşê xwe dinerin û li qanûna xwe dinerin. Ku heger tu tiştekî ew tu tiştekî bi wan bike mecbûr in te bavên mehkema û heqê xwe ji te bisînin. Yanî temîneke heqê pakêtekê di mehê de ye ew te ji gelek tişta rizgar dike û te ji gelek tişta jî xelas dike ku nere mehkema û tu perîşan nebe. Baş e. Diyar em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Belê. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me Diyar Şêxo ji Almanya me re ye. Carkê din tu bi xêr hatiye birêz Diyar. Silav rêj, xêra Xwedê li te be, spas. Spas. Diyar, her karek zehmetiyê na pirsgirêkê wê na hene, di ofîsa te de û karê te de çi pirsgirêk hatinin pêşiya te? Çi zehmetî? Zehmetiyê herî pir bi rastî. Zimanê yan di dan jî em di karekî di xebatê dikin di karekî gişî bi rêgeza girêdayê yan bi qanûna girêdayê şaşiyek herî biçûk te kare paş bixe û te têk biçe. Bi rastî zehmetî gelek çêbûn him destpêka destpêka mere yanî her tişî mere çi tişt mere dest pê dike bi rastî wek bêjî yanî gelekî xibreta insan tê tune yê zehmetiya a herî sereke ew bû ziman bû û yan di daj jî qanûn bû yanî vê dekê wextê gava em ji insanekî dibêjin ev çi hanê wilo wilo yê û wextê gava wek me dernekeve mecbûr in çi vê serê vî însanê hanê ew kompanyaya me xwe ji ber dide alî mecbûr in em gişî vî çi hanê bikin yanî me me jê got mesela ev çi hanê em e mesela xwedê neke got pişta te bişkê got Mesela ev jî bêj ev şiyanê me emene û sibê çû mesela viya mesela textor mehê 10000 euro distîne pişta wê ji kes nema kar kar bike û mecbûr perê xwe ji temînê bistîne temîn jî me bi şik me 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 ne bi rastî jêr gotî ya me bi şaştî jêr gotî ya me ew şiyanê fêm nekirî pişta wê ji kes mesela nema kare kompanya ji xwe nadiber mecbûr ez xwe bidim ber ez her hêvî 10000 bidêmê ji ber vê yekê em gelekî ser vî çihanê disekinin ku şaştî nû rê çênebin û wekî din her tişt baş dere û ti pirsgirêk nû mezin Kengî şaşitî çêdibin ji mirov yan ji hikûmetê ye? Ne ji mirov e ne ji hikûmetê ye ew şaşitî ji me re derdikeve û gava me re baş ser çiyê xwe ne ser Li ser nexwendibe yan Belê. Na nanî mesela ez go ez çê dikim ez karê xwe baş çê dikim ez zanim bê ez çi jêr çê dikim ez zanim bê çi jêr pêşkêş dikim lê ema go kar çi ye go min mir kar dikin bi rastî yanî ew xwe ne wek min in çi ez dixwazim nakin yan jî dikin kêm dikin ji ber ku kêmaniya yanî zanabûna wan zêde tune ye. Ji ber vê yekê mecbûr im ew ez neçar im ku ez çi vana çi şaşê bike ez neçar im ku ew şaşiya hanê ez wê rakim û ez mine bê çi tê ser min ez bikim. Yani ji ber ku ew li cem min in û ez jî ez mecbûr im li wan binerim û şaşiyê wan dirust bikim. Ev karê hanê çi jêr lazim e? Xwendin, xibret yan tecribe çawa çi jêr lazim e? Xwendin jî lazim e dibê tu nas bike yanî dibê tu her tişî nas bike dibê tu him tu textor be tu muhamî be tu tu parêzer be tu mesela yê kesê ê lêkirinê dike tu ew be yani tu her tişî zanibe ev yek ji bo lazim tu bixwînî mecbûr tu bixwînî heta tu zanibe ji ber ku tu her tişî temîn dike dibê tu nas bike ew şê tu temîn dike çi ne yani ji insana tu nas bike bê mesela çi ji însan lazim e mesela ew xanî çi ji temîn ji xanî lazim e mesela wê sere dibê tu nas bike çi ji temîn serê lazim e trimbêl taban bêguman xwendin û him xibre jî lazim e mecbûr ew hebe ji ber ku min tune be bi rastî pev nakeve yanî çê nabe ji binî de tê mecbûr e tu li kompanya bişixule tu li ber destê xelkê bişixule li cem hinekî din bişixule heta ku tu ew fêr dibe tu xibra te fêr dibe tu baş zanabûna te çê dibe tu dikare wê demê de tu ji xwe re ofîsekê bi xwe veke û tu bi xwe xwe birê bibe. Diyar tu wek rêveber Rêveberê ofîsekê di kompanyayek navdar li Elmanya dikar dike. Çi tiştê sereke ne ku pêwist e di mirovekî de hebe ku bi ser keve û bibe rêveber? Bi rastî ev xwe ev xwe zanabûneke ku gava tu bibe tu bibe rêveber ji ber ku her kes nikare bibe rêveber. Gelek rêveber hene bes ema rêveber Ew jî zanabûnekê dibê her kes vê zanabûnê jî nizane. Bi rastî dibê tu piştî gelekî jî gerek tu xurt bê, tu zanibe bê tu çilo demê xwe bi rê ve bibe, tu çawa roja xwe bi rê ve bibe, armancê te çi ne, tu armancê çi dixwazî, gevar sibê zû tu çavê xwe vedikî û tu ji nav cihê xwe derdikeve tu derê, tu nas bike bê tu rabû ji bo çi û tu ew rojanê çi ji te tê xwestin Ji bo tu bike ema got nizanim bi armanca te çi ye, plana te çi ye, tu çi nizanim bê çi dora te çê dibe bi rastî ew rêveberekî gelekî têkçûyî ye û paşketî ye û ev ofîsa wê ya ev plana wê ya ev armanca wê wê hindik hindik tê biçe. Wek min ji te re got rêveber rêveberbûn lazim e ku tê tê li Alo. Belê dengê te xweş tê diyar. Dengê te tê me? Belê. Telefon ji min tên ji ber vê yekê ez dengê min diçêm. Belê. Gelo tu yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê ye ku vî erkî bi dest dixe? Belê. Nine nine berê gelek destpêkê min ji te re got ofîsa me ji her kesî re vekirîn hem got eger bixwazin çi gerekî wan bi di van waranê min got bên cem me û him jî dixwazin vî çîhanê bikin ya bixwînin ya pêşkevin ofîsa me ji wan vekiriye û Pirsa min diyar pirsa min dibêje gelo tu yekemîn e Kurdê Rojavayê Kurdistanê ku vî erkî bi dest dixe vê wezîfetê. Vî karî. Tu yekemîn e? Ez ez bêm qey ez yekemîn im. Henê yê henin gelek henin Kurdê me di vî warê hanê de ne. Lê ema vanê ê ku li vir çêbûnê ya li zû de li vê de kîne gelekî zû de. Bes ê kesê yekemîn ez xwe nas dikim. Ez belkî hebin jî belê ema ez ê ez nas dikim. Ez ê yekemîn im ku ez vî karê hanê ez dikim. Belê. Û Çi hestê te nin wek Kurdekî koçber? Serkeftin dest xistiye. Çi hestê te ne? Bi rastî serkeftin sînor jê tune ye û ne zanabûn jî bingeh û sînor jê tune ye yanî her demê dikare zana bibe her demê kar xwe pêş xîne û yanî bi rastî ew ew di mejiyê min de ye dibê ku însan armanca wî ne hîv bê dibê stêrk bê yanî gava wextê digê stêrkê ew gihatina hîvê wê bigihêyê bes ema ku deynê ji xwe re mesela armanc deynê hîvê gago bigihê gago negihêyê lê ema xwedê geve stêk be hîvê bigihêyê lê ema min dixwest tişekî ez tişekî sevî ez tişekî bêjim armanca min ne tenê ew ez ofîsekî vekim armanca min ew e ku ez vê ofîsa xwe mezin bikim û li her bajarekî li welatekî bajarekî li Almanya ez ê vekim û ez keç û xortê me nî Kurd ez li wê dekê bi kar bikim û bi cî bikim û em vê ofîsa xwe bi rêve bibin û pêş xînin û wek bêje em pirê wê jî bilind kin ku em sibe karibin ku em vegerin welatê xwe em karibin tiştekî li welat jî pêş xînin û em karibin alîkariyekê ji welat û ji miletê xwe re bikin. Ji bo demên bê çi proje, çi planê te hene? Di proja me de yana wek min ji te re got ofîsa xwe mezin dikin, ofîsa xwe jî em gelek gelek welata bela dikin, li gelek bajarê Almanya em bela dikin û armanca min î sereke ew e ku ez karibim heta ku ez karibim keç û xortê me nî Kurda ez li wan cem xwe bicî bikim û ez wan kar bikim û ew jî di warê hanê de derfetê xwe bistînin û karibin kar bikin û Ka em giş hevdu pêş xînin û em karibin tiştekî li vê dekê bikin ji bo sibe em li welatê xwe jî karibin Ji bo Kurdê ji bo Kurdê ku berê xwe bidin vî beşî xwendina vî beşê ku te xwendiye tu çi şîreta li wan dike? Ez çi çi dikim? Bi dengê te baş nahatime. Ji bo Kurdê ku berê xwe dane xwendina vî beşî, xwendina vî karê ku tu dike, tu çi şîreta li wan dike? Ez tenê ji wan dibêjim kar her demê kar kar bike, tu kar her karî jî bike lê ema karê bi xwendin û karê bi zango li dû wê ya karê weko ez dikim her demê yek nikar çiqas însan mezin dibe mezin dibe yani wek bêje derfetî wî gelekî kêm dibe ez bi hêvî me her kes her xortek her keçek derbasî karnî bibin ku şehade li dû wê hebin wek zango wek ev karê ku ez dikim xwe pêşxin li vê dekê welat her tişt derfet yani her tişt heyî derfet heyî mesela li cem el Sûrî wek mînak li cem el Sûrî kesê ku Pirê wan tune bûn nikarîbûn çûbana zango yan jî mesela mesrûfek gelekî mezin dihat xwestin. Ema li vê dekê ku heger tu bixwînê him dewlet pira jî dide te dibêje te pira û her bixwîn yan derfet ji me bêtir e û baştir e lê ema mixabin gelek xort û qîzê me yanî mesela der zango nispa keç û xortê me gelekî lê kêm e û Em berê xwe din karnî ê bi destê kirin. Ez tim ev peyva min ez em berê xwe din karnî bi destê kirin yanî wek karê xwaringeha wek karê berberiyê em ne dijî van insanê hanê ne ku insan ku ev karî bi tişt pê nayê lê ema insanî ez nas dikim hevalê min û dostê min li Sûrî meselen muhendis bûn hiqûq xwendibûn îro ro karê berberiyê dikin ev tiştekî ez şaş dibînim. Ji ber ku karê te li wê dekê hiqûq bû yan jî tu muhamî bû ya tu parêzer bû li vê dekê jî berdewam bik yanî em parêzerekî me nî Kurd hebe zane li vê dekê yanî gelek tişt gelek war hene gelek beş hene ku tu nikare Kurdê me tê tune ne yanî mesela tu got xanîkî ana tu bi xwe li pîn ser navê xwe mecbûr tu her cem Almanya tu her cem hin Tirka ya tu her cem hinekî dinê kesekî me Kurd tune ew kesê ku vî çihanê dikê ez nas nakim bi rastî. Vegera welat. Welatşekî şaş e. Vegera welat bala te diheye û eger tu vegeriya wê çi plan û proje bin? Tem vegerbûna welat tim di bala me de ye û tim dilê me û bala me li ser welat e. Lê ema ku heger vegerek me hebe dibê vegera me jî bi fêde be em ne tenê li wê dekê wek dibêje em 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 hijmarek bin yanî em bêjin meseln sê milyon insan li wê dekê ne em ji nek yek ji wan insanê hanê bin. Em dixwazin yanî em vegerek me hebe vegerek me Xurtbûn, bi pêşketbûn em tiştekî ku karibin welatê xwe jî bikin. Tenê ceng ne tenê bi bi çek û bi çekê tenê ceng bi him bi pera jî çêdibe, ceng jî him jî îro zaten îro cenga min kir ji bo pera ye. Em dixwazin em jî tişkî li welatê xwe û li welatê xwe belê li welatê xwe em bikin ku vegera me bi quwet be. Ema ku vegera me ne bi quwet bû, ne bi baş bû, ne pêşket bûn be ti wate ji vegera me tune yê bi rastî. Belê diyar tu wek ciwanekî kurd û serkeftî tu çi şîreta li keç, jinên kurd, li xorta, tu çi şîreta li wan dikin kesên ku berê xwe dane koçberiyê? Çi yekî koçber bi li vê dekê zimanê xwe pêşxin derbasî cînî bilind bibin herin zango û ez tim dibêjim xwendina pirtûka gelekî girîng ji bo jiyana insan divê insan pirtûka bixwîne û dema wî divê dema wî dema xwe baş bi rê ve bibe yanî gelek ez xort û wanê kesê ez hevalê hevalê min yê dibêje di emrê min de ez gelek wan nas dikim yanî Tiştek di bala wan tune yê, meselen armancê wan tune ne, tiştekî ji vê jiyanê naxwazin. Ji ber ku ez wê baweriyê de me hatina insan li vê jiyana hanê ne wilo ji valatiyekê hatiyê. Divê insan tiştekî li dû xwe bihêle, insan tiştekî bike ku karibe navê wî li vê karibe navê li vî dinyayê bimîne. Şîreta min ji vî keç û van keç û xortê me re xwe pêşxin, zimanê xwe yê almanî pêşxin, derbasî zango bibin, derbasî Kampanyên Elmana bibin, em karibin tişkî ji wan bisîn, em tişê başî Elmana ji wan bisîn û tişê wan ê xerab ji wan bihêlin. Bes mixabin gelek keç û xortê me hene, em tişê wan ê herî xerab dibin û ê wan ê başî em nabin. Ji ber vê yekê rêvebûna dibê demê xwe baş birêve bibe û zimanê xwe yê Elmanî pêş xe û xwendina pirtûka jî ez tiştekî gelekî baş dibînim ku insan pirtûka gelekî bixwîne. Ev in ez vê şîretê li wan dikim û ez bi hêvî me pêk bînin vî çêhanê ji ber ku her dere dem dere û derfet kêm dibe û insan jî mezin dibe. Baş e, gotinik te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Tu gotinê min tune ne, çi li cem bû min giş got. Ez spasiya we jî dikim û spasiya temaşevan nêja dikim û pirsê te wekî din hebe dikare pirs bike yê min ji aliyê min de. Gelek spas ji bo te diyar ku îro tu bû mêvanê me, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Spas. Spas. Êvarek xweş bo we û silav û rêz. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş me re derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim Diyar Şêxo ku ji Elmanya me re bû, spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zîndî Lava û Şîrîn. Heta carek din çarşemek din bimîn kêf û xweşî.